하는 거 제 자신을 봤을 때 이게 잘한 것 같다. شەڕی توندی نێوان ئیسرائیل و حەماس و زیانەکانی هەروا بەردەوامە. ئەمریکایەکان لەگەڵ ڕێنمایە نوێکانی کۆرۆنادا لە ململانیدان. یەک ملیار دۆلار بۆ بەرەنگاربوونەوەی توندوتیژی دژ بە ژنان لە ئەمریکا. تەماشاچیەیلێ خۆشەویست دەمەتان خوەش لە واشنتن دیسیەوە خوەش هاتنەوە ئەڕای بەرنامەی کورد کونەکشن سشەممە 18 ی مانگ 5 ساڵ 2021 درود من جانی دیلان و هاوکارم ساڵە دمێجار پێشکەشتان کەیم ئومیدەواریم دەمێگی خوەش وەلمان بوەنە سەر. سڵاv û rêz. Îsraîlê hejmarek din ya êrîşên ezmanî birin ser Kerta Xezza û mîlîtanên Filistînî jî rokêt avêtin nava Îsraîlê di hevçûnên berdewam de bo bêhtirî hefteyekê ku bûne cihê xema civaka navnetewî ya ku hewl dide bi her şêweyekî tundûtûjiyê rawestîne. Artêşa Îsraîlê got wê êrîş birin ser 65 armancên mîlîtanên Filistînî di nav de jî bingehên avêtina rokêtan, grûpeke çekdaran û hin malên Komandarên Tevgera Hamasê ku ji bo mebestên leşkerî dihatin bikaranîn. Wê got bêhtirî 60 firokên şer di operasyonê de beşdar bûn. Li gor Wezareta Saxlemiyê ya Kerta Xeza tanha herî kêm 212 Filistînî di nav êrîşên giran de hatine kuştin, 61 zarok di nav wan de û 36 jin bûn û herwiha 1400 kes jî birîndar bûne. Li Îsraîlê jî 10 kes hatine kuştin, di nav de 65 wan 10 kes bibûrin, 5 wan zarok bûn û serbazek bû. Di encama avêtina roketên Filistîniyan de ji navçeyên sivîl yên Xezayê bo navçeyên sivîlên Îsraîlê. ئیسرائیل بەردەوامە لە بۆردومارکردنی شاری غەزە بە هێڕشی ئاسمانی و میلیشەکانی حەماس موشەک دەهاوێژنە شارەکانی ئیسرائیل لە کاتێکدا توندوتیژیەکان لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست پێدەنێتە دووەمین هەفتەی، هاوکات هەوڵەکان لە چەندین بەرەی جیاجیاوە بۆ کۆتایی هینان بە توندوتیژیەکان لە کاردایە و ئەنتونی بلینکن وەزیری دەرەوەی ئەمریکا دەڵێت لە کاتێکدا ئیسرائیل مافی خۆیەتی بەرگری لە خۆی بکات، بەڵام بارگرانیش هەیە بۆ خۆلادان لە زیانگەیاندن بە هاوڵاتیانی سڤیل. Bi hemû pîvanan şerên giran in li ser her du aliyan. Firokên Îsraîlê bi sistematîk li avahî û armancên destnîşankirî dide di Xezze de û Komela Hemas mûşekan diavêje bajarên Îsraîlê. Her du alî qurbaniya didin. Bi sedan kuştî û birîndar hene. Li Xeze û li Îsraîlê jî jiyan bi tirs û lerz e. Û li demê ku çavê cîhanê li ser destpêşxeriyeke Amerîka ye, Wezîrê Derve Tony Blinken dibêje, Amerîka rêkên diplomasî negirtine lê Îsraîl maf heye berevaniyê ji xwe bike li hember êrîşên terorîstî. Çi hevsengî nîne di nêvbera komeleke terorîst ku bi çavkûratî mûşekan pavêje medeniyan û welatek bervaniyê ji xelkê xwe bike. Em bangî li Hemas û komelên din li Xeza dikîn, çend zû ye êrişên mûşekan rawestînin. Her wisa em bawer dikin Îsraîl weke welatek demokrat, berpirsyariya wê heye ku karekî bike ji bo rêgirtina qurbaniyên sivîl, heta li demê berevanî ji xwe kirinê jî. Êrişên her du aliyan gurtir bûn piştî Serekwezîrê Îsraîlê Benjamin Netanyahu. Gotî wî ne li ber e li demekî zû êrîşan li ser Xezza ragire. Ev ne cara yekê ye ku Hamas bi şêweke kûrane mûşekan tavêje sivîlên Îsraîlê û xwe li pişt sivîlên Filistînê vedişêre. Lê vê carê cuda ye. Hamas pêşbînî dikir lê ji bo ku desthilata siyasî bi dest bixe ev kar dest pê kir. Ji destpêka vê şerî ku xirabtirîn bi hevçon tê hejmartin, ji şerên havîna 2014 Hamas pêtir ji 3000 mûşekan arasteyî bajarên Îsraîlê kirine û dibêje Serokwezîr Netanyahu ev şer hilkiriye. Ev îsrara ji aliyê hikûmeta Netanyahu di wêrankirin û kuştin û birîndarkirina sivîlan, zarokan, jin û pîran û rixandina saziyên aborî û bircan de, hemî tawanên şerê dijî gelê Filistînê û tawanên dijî mirovatiyê ne. Li Washington weka gelek bajarên diyên Amerîka û bajarên diyên seranserî cîhanê hevsozên Filistîniyan dixwazin bala cîhanê rakişine ser derdê sivîlan ji bo rawestandina ziyana êrîşên çekê gelek pêşketiyên Îsraîlê. Ez hêvî dikim wekî her mirovekî xwedan wijdan bi dilsozî çalakiyan bersiv bide. Amerîka jî divê çav li rayedarên cîhanê bike. Ev xwepêşandan li pêş Kongresê Amerîkî bûn ku bi dehan endamên wê giranî li ser hikûmeta Biden danîne heta ku karê pêtivî bike ji bo agirbesta demildest. Serokê Amerîka Joe Biden di telefonekê de li gel Serokwezîrê Îsraîlê Benjamin Netanyahu dûpat kir li ser piştgiriya Îsraîlê di berevaniya xwe de li dijî êrîşên bê ciyawazî yên roketên Filistîniyan. Lê di heman demê de bang li Îsraîlê kir ku sivîlên bê guneh biparêze. Civaka navnetewî û di serî de Amerîka dikarin çi bikin ji bo rawestana vî şerî û dîtina çareseriyeke ku her du aliyan jî razî bike. Ji bo şîrovekirina vê mijarê niha bi riya Skype lêkolera ewlekariya Navnetewî Rêzdar Şukriya Brados ji vir ji Washingtona payîtext bi me re ye. Dem baş Şukriya Xan, tu dibêjî berê vî şerê ku bêhtirî hefteyekê dest pê kirî li ku ye û çi nîşan hene ku nêzîk were rawestandin? Dem baş rêz û spas bo we û bo hevalê te bo mêwandariyê we. Zanin tiştek gelek girîng vî şerî de heye. Ew gotina Bidenê hebûye, gotina Netanyahu hebûye tiştekî nîşan me dide. Biden dibêjî Gerek Îsraîl xwe biparêzî û lê çav li sivîlaş hebîti. Û Netanyahu tiştek dibêjî, dibêjî em carê narawestîn. Ez dixwazim bi we şirove bikim boçî Netanyahu bawer nakim vê nîzika de rawestît ew şere carê berdewam dibît û Îsraîl bawer nakim niha çi biryarekî çi ji aliyê asayişa navdewletî çi aliyê Emrîka jî bipejirînî. Xwe Emrîka jî gel vê hindî nîne hûn dizanin Amrîka ve cara çarê ye biryara Encûmena Asayişa Navdewletî red dikir ku çi biryarek li Îsraîlê bête danin. Ev e yek tiştê dibêjite me, ew ê ku bere xwe deyne şerî, ew ku em em şerî bixwazin şirove bikin, ev e Îsraîl dixwazî çi rakêt û mûşek û bingehê Hemasê di Xezzê de hene hemiya li nav bibete. Ev e baştirîn derfet eger tu wekû bere xwe bide ku şerekê terefê beramberê te ku tu dizanî niha Xezzê de eger ew mûşek û ew rakêt û ew twanayê ku Hemasê henin eger Îsraîl hemiya bombaran bike di nav bibet Gerek bît carek dî ew tişta temîn ket. Ew tişta tê ça temîn ket? Tê aliyê dewletêt erebî alîkarî bo Hemasê bête kirin, tê aliyê Îranê alîkarî bête kirin. Ev tişteke ku em dibêjin dibî wiha bît. Lê vê carê cuda ye. Vê carê dewletên erebî ge Îsraîlê rê keftine û hemû gel vê hindê ne ku Îsraîl û Hemas weke wisa hingawekî aştiyane bêne pêş û ew şere rawestî û dewleta erebî gelektir dijî ew hereketa Hemasê ne ya rêkirina rakêta bo ser Îsraîlê xwe ew ji bo sebeba wê Baş e Şukriye Xan yanî ew welatên erebî ez dizanim di rojan berê Wezîrê Derve yê Amerîka Antony Blinken jî bi telefonê li gel Wezîrên Derve yên Qeterê, Misirê, Erebistana Siûdî axivî bû. Ew dikarin çi bikin di demekê de eger ewna li dijî Hemasê ne wê karibin çi çi navberiyê bikin di vê derbarê de? Ez ew gotina xwe dawî bîm bersiva we tê de ye. Dizanin girîng ev e dewletên erebî ku niha ge Îsraîlê rêkeftine naxwazin şerek çêbîte û naxwazin jî piştgiriya Hemasê bikin. Ji bîr nekin dewletên erebî tenê nînin ekserê Rojhilata Navîn de Îran jî heye ku piştgiriyekê tewa li Hemasê dikin. Esan dewletê erebî bi taybet Siûdiye ew ne gelektir Hemasê wekû ekserekî bin destê Îranê yan Hizbullahê Hemasê ew ne wekû ekserê Îranê dibînin. Ji ber vê dijî bihêzbûna Hemasê ne ne tenê wekû gote sîlaha bo narêkin. yarmetiya lojistîkî bo Hemasê narekin. Piştî ew rêkeftineke Îsraîlê jî hebûye ku ev e toxtir tibî ku zehmet e alîkarî bête şandin. Aliyê Îranê jî çunku em dizanin piştî ekonomiya Îranê hatiye rûxandin bi şêwaza ku Îran caran piştgîriya Hemasê û Hizbullah hêzê dît kir neşid wisa ku hebû alîkariyê bişînît bo Hemasê û bo Hizbullahê wana. Ji ber wê Îsraîl ev ê baş dizanît û di şerî de eger tu stratejîteke baş hebît ev e ku tu bizanî dijminê te hêzayê çi daye. Ew tişta ku niha şerê niha çêdibû bo Îsraîlê derfeteke ku bizanît hêza Hemasê çend e, ew hêzê çawa tê nav bibete û dizanî çunku ew hêze wextê di nav de çî rêkek dî çinîne ew ew hêze bê tu xwe nûs vekete ji ber wê zehmet e niha ew şere rastî. Baş e, bibûre Şukriye xan ez dixwazim pir pirsan bikim, ez pir pirsan dixwazim bikim ji ber dema me kêm e. Niha eger tu dibêjî yanî Netanyahu bixwaze ku yanî derfeteke ji bo wan ku karibe Hemas ji nav bibe û bingehên avêtina roketên wan ji nav bibe, em dizanin ku Hemas herêmên sivîl, navçeyên sivîl bi kar tîne. Wê demê wê çawa karibe biparêze, sivîlan biparêze û daxwaza Amerîka bi cî bîne Îsraîl? Dizanî Amerîka, em ji bîr nekin, Amerîka dibêjî difayê xwe ji bike, bêşte Îsraîl xwe biparêze, bes sivîla jî biparêze. Ew tiştekî şerî de ne rêkekî lojîstîkî ye. Çimku şerî de hemû carê xelkê sivîl di nav de diçît û bi taybet wekû te got çimku Hemas nav xelkê sivîl de xwe weşartiye û hêrişê raketî dikete ser Îsraîlê. Ji ber vê gelekî zehmet e Îsraîl bikarît hemû sivîla biparêzît hem şerê Hemasê biket. Tişta ku berçav heta niha Îsraîlê kirî ev e ku 24 saeta alarmê dide te ew ciya te got betal ken çunke em ê vê ciya bidin. Gelek cara jî naxwazît bêjî çunke eger bêjî te Hemas tê vê rê çol kete. Hûn dizanin di vê şerê çêbûyî gelek serkede Hemasê hatine kuştin ev e destkefteke bo Îsraîlê. Baweriya min ew tişta ku Hemasê dest pê kirî aliyê şerî dest bere xwe demê ne aliyê mafê mirova yan di sivîla wan ez bes bere xwe deme cihê şerî xeletiyeke mezin e tu bixwazî şerê geh hêzekê dest pê bike ku tu bizanî hêza te tê nav de biçît. Ev e tişteke ku niha encamekî wisa bo Filistîniya bo çareserkirina kêşa Filistîn û Îsraîlê nate pêş. Ev e jî nagihîte vê hindê ku Baş e derbarê çareserkirinê de Şukriye Xan bibûre. Civaka navnetewî di serê wan de jî Amerîka dikarin destpêşxeriyeke çawa bikin ku her du aliyan razî bikin û vî şerî rawestin û pirsgirêkê bi awayekî yanî ji binî ve çareser bikin. Yanî destpêşxeriyeke çawa dikare bê pêşkêşkirin li gor xwendina te? Dizanî gerek em bere xwe bidenê aya Amerîka amade çi çareseriyekê bo Îsraîlê berçav bigrît bo problema beyna Îsraîl û Filistînê. Aya Amerîka niha dixwazî rawestînî Wekû min got niha Lijna Ewlehiya Newdewletî dixwaze biryara ve cara çarê dixwaze biryarê ser derxînît û bêşte Îsraîlê rawestîn Emrîka veto diket. Emrîka nahêlît ew biryare derçît. Emrîka ji ber vê jî pêwendiya de ge Netanyahuyê ku bizanît aya niha Îsraîl geheştiye ew tişta ku dixwaze. Ji bîr nekin yekek ji erkê Emrîka di Rojhilata Navîn de di bilî şerek dijî terorê û demokrasiyet û ew tişta ku Emrîka bi xwe dibêjî ez wê hindê Rojhilata Navîn me Yekek dî erkê parastina dewleta Îsraîlê ye û em ji bîr nekin Hemas û grûpê Filistînî jî bêjin Îsraîl nabî bimînê de. Yanî Emrîka bû ku dewra xwe ku parastina dewleta Îsraîlê bi kar bînît tê cidî pişta Îsraîlê rawestînê. Belê. Wê hindê dî ay Zelal bû ez dawa lêborînê dikim. Belê rast e. Lêkolera Ewlekariya Navnetewî Rêzdar Şukriye Bradost ji Washingtonê ji vir bi me re wî gelek spas ji bo beşdarbûna te. Gelek. نوێترین هەواڵ و زانیاری. خێرایی و متمانە. لە فەیسبووکی دەنگی ئەمریکا. ئەمریکاییەکان لەگەڵ ڕێنمایەکانی ناوەندەکانی کۆنترۆڵ و خۆپاراستنی نەخۆشیەکان کە لە درەنگانێکی هەفتەی ڕابردوودا ڕاگەیەندرا لە ململانیدان، ئەوەیە ئەگەر بێتو هەردوو دەرزییەکە لە خۆدا بێت دەتوانیت بە بێ ماسک یان دەمامک چ لە ناوەوە لە شوێنە داخراوەکان بیت یان بچیتە دەرەوە. تەنها یەک لەسەر سێی دانیشتوانی وڵاتە یەکگرتووەکان بە تەواوی دەرزییان لێدراوە و یەک لەسەر چواریش بە بەردەوامی بە ڕاپرسییەکان دەڵێن کە پلانیان نییە یەکێک لەو سێ جۆرە دەرزییە کە لەبەر دەستدایە لە خۆیان بدەن. بۆیە ئەمەریکایەکان، فرۆشگاکان و کاربەدەستانی تەندروستی لە هەفتەی ڕابردوودا سەرسام بوون لەو کاتەی ناوەندیەکانی ئەمەریکا بۆ کۆنترۆڵ و خۆپاراستن لە نەخۆشی وتی ئەو کەسانەی بە تەواوی دەرزی لە خۆیان داوە بە چەند بەدەرێک بەبێ ئەوەی دەموچاوی خۆیان بپۆشن دەتوانن بچنە دەرەوە. ئەگەر دەرزییان لە خۆیان دابێت ئەوانە سەلامەتن، ئەگەریش لە خۆیان نەدابێت سەلامەت نین، هێشتا دەبێت دەمامک ببەستن، یا باشترە دەرزی لە خۆیان بدەن. هەندێک لە ڕێبەرانی تەندروستی گشتی ڕەخنەیان لەو ڕێنماییە گرت کە وەکو زوو لە پڕ و سەرلێشێوان بوو، چونکە ڕوون نییە کێ دەرزی لە خۆی داوە. بەڕێوەبەرایەتی بایدن وتی پاسەپۆرتی دەرزیکوتانی نیشتمانی دروست ناکات، ڕێنمایی نوێی CDC لەبارەی ڤاکسینەکەوە گفتوگۆی لەبارەی کارتی ڤاکسینەکەوە زیندوو کردەوە بۆ ئەوەی کاروبارەکان و ئەوانەی تر بزانن ئاخۆ خەڵک دەرزییان لەخۆ داوە. واڵنسکی دەڵێت ڕێنمایەکە ڕێگادان نییە بە لادانی ماسک بە شیوەیەکی بەربڵاو، بەڵکو بۆ هەر کەسێک ئاگا لە تەندروستی خۆیان بێت. ئەو وتی بۆ ئەو کەسانەی دەرزی لە خۆیانە داوە ڕێنمایەکان نەگۆڕاوە. جۆ بایدن سەرۆکی وڵاتە یەکگرتووەکان لە هەفتەی ڕابردوودا شان بە شانی جێگری سەرۆک کۆمار کەمالا هاریس بەبی دەمامک دەرکەوت و ئەو ڕێنماییە نوێکراوە بە ڕۆژێکی مەزن بۆ ئەمەریکا وێنا کرد. لەگەڵ ئەوەشدا ڕێنمایەکانی CDC لە سەرانسەری وڵاتەکەدا گۆڕانی دروست کرد کە هەندێک لە فرۆشگاکان پێداوستی دەمامکیان لادا بۆ ئەو کەسانەی دەرزی لە خۆیان داوە. کەسانێکی تر دەڵێن لەسەر یاساکانی ئێستا دەمێنەوە لە کاتێکدا پێداچوونەوە بە ڕێنمایەکان دەکەن. سەندیکایەک کە نوێنەرایەتی 1.3 ملیۆن کرێکاری خواردن و فرۆشگاکان دەکات وتی ڕێنمایەکان شیانی هەیە ئەندامەکانی بخاتە مەترسییەوە. ئەوەی ئێمە لە کاروبارەکان داوا دەکەین کە بیکەین لە کاتێکدا دەست بە بیرکردنەوە لە باری ڕێنمایەکان دەکەن کە ئەمە چ واتایەک بۆ کاروبارەکانیان هەیە بۆ ئەوەی بۆ کرێکارەکانیان ئاسانی بکەن کاتیان پێ بدرێت بۆ ئەوەی بچن دەرزیەکە لە خۆیان بدەن. هەموو ئیالەتەکان ئامادە نیین یاساکانیان هێون بکەنەوە و هێشتا دەمامک و دوورکەوتنەوەی کۆمەڵایەتی لە ناو فڕۆکە و گواستنەوە گشتیەکانی تردا پێوستە. هاوکات هەندێک لە ئیالەت و کاروبارەکان ڕێگای نوێ دائەنوێنن بۆ هاندانی خەڵک بۆ ئەوەی دەرزی لە خۆیان بدەن وەکو سواری شەمەندەفەر بە خۆڕایی، گڵاسێکی بیرە یان تەنانەت پارەش لە کاتێکدا هەوڵدەدەن بۆ گەڕانەوەی کۆمەڵگەکانیان بۆ بارودۆخی ئاسایی. دادوەرê Giştî yê Amerîka Merrick Garland daxwaz ji Kongresê kir ku milyarek dolar terxan bike ji bo şerê tundûtûjiya li dijî jinan, di nav de jî zêdegaviyên malbatî û destdirêjiyên seksî. Raporta Mike O'Sullivan agahiyên bêhtir hene. کارەساتێک کە شەرم و بێدەنگی بۆ ماوەیەکی زۆر هێشتوونێتیەوە، زیاتر و زیاتر خەڵکانێک دەنگیان هەڵدەبڕن لە پێناو بەرەنگاربوونەوەی توندوتیژی دژی خانمان لە واشنتنەوە تا باشووری ئاسیا و تا ئەوروپا، وەک کۆمەڵێک کەسایەتی بەڕێز لە بوارەکانی entertainment و پیشەکانی دیکەدا، وەک ئەو دکتۆرەی پێشووی تیمی تەندروستی ئۆڵۆمپیاتی ئەمریکا لاری نەسار ڕووبەڕووی سزاکانی دەستدرێژی سێکسی دەبنەوە، وەک چۆن خانمانی ڕزگاربووی ئەو کارەساتانە گرفتارن. من توڕەم لە خۆم لەبەرئەوەی هەستم بەو دەستدرێژییە نەکرد، ئەمە ئەو شتەیە کە تا ئەمڕۆکە گرفتاری کردووم. ئەمە وەڵامدانەوەیەکی ئاساییە، وەک چۆن چالاکوانێکی بواری مافەکانی ژنان کاتێک خوێندکاری کۆلێژ بووە ڕووبەڕووی دەستدرێژی سێکسی بۆتەوە. بیری دەکەوێتەوە، لەو کاتەدا هەستم بەوە دەکرد ئایا ئەوەی ڕوویداوە تاوانە یان نا، لەو باوەڕەدام ئەو وەڵامدانەوەیە وەڵامێکی بەربڵاوی ئەو ژنە ڕزگاربووانە بوو، بەڵام توندوتیژی دژی ژنان شتێکی ئاسایی بوو. بازرگانیکردن بە گەنجانێکەوە کە قوربانین کاری لەشفرۆشی یان فلیمی سێکسی هەندێک جار لە ڕێی کەسە نزیکەکانیانەوە ئەم کارەیان پێدەکرێت یان بە شێوەیەکی زیاتر لە ڕێی گروپە چەتەکانی سەر شەقامەکانەوە بەکاردەهێنرێن. ئەوانە دووچاری دەستدرێژی سێکسی بە کۆمەڵ دەبنەوە، دووچاری لێدانێک دەبنەوە کە باوەڕ ناکرێت، دووچاری مادە هۆشبەرەکان دەبنەوە، دەیانبەستنەوە بە قەڕەوێڵە و دەیانخەنە ناو قەفەزەوە. هەندێکجار دووچاری تێوەگلان دەبن لە تاوانگەلی گەورەدا، وەک تەقەکردن و دزیکردن. دەستدرێژیکاران کاریگەریی دەروونی دەخەنە سەر قوربانیەکانیان، وەک ئەوانەی کە لە بواری تۆڕی کارەساتدا کاردەکەن ناویان لێناوە. ئەو دەڵێت وەک چۆن یەکێک لە ڕزگاربووەکانی بازرگانیکردنی سێکسی ماڵان هاوکاری ڕزگاربووەکانی دیکە دەکات و دەڵێت، بیهێنە بەرچاوی خۆت تۆڕەکە بە کچێکی تەمەن دوانزە ساڵ یا کچێکی تەمەن سێزدە ساڵ دەستی پێکرد، ئیتر بەردەوام بوو تا زۆربەی کاتەکانی ژیانیان، ڕۆژانە ڕوخساری جیاواز دەهاتنە ناو کایەوە و هاوبەند بوون پێیانەوە. توێژینەوەیەکی نێودەوڵەتی دەڵێت نزیکەی نیوەی ئەو گەنجانەی کە بوونەتە قوربانی بازرگانیکردن بە مرۆڤەوە لەلایەن ئەندامانی خودی خێزانەکانی خۆیانەوە بازرگانیان پێوە دەکرێت. تۆ تەنها ئەوە دەبینیت کە سیستەمەکە بە شێوازگەلێکی بێشوومار شکست دەهێنێت، بە ئەندازەیەک ئەو منداڵانە لە کۆتاییدا ئەندامانی خودی خێزانەکانی خۆیان بازرگانیان پێوە دەکەن، دواجار لە چاودێری کۆمەڵایەتی خۆیان دەبیننەوە، دواتر هەڵدێن و لە شەقامەکان دەگیرسێنەوە. لە کاتێکدا زیانبەرکەوتووانی بازرگانیکردن بە مرۆڤەوە یان زیانبەرکەوتووانی توندوتیژی خێزانی، ئەو خانمە ڕزگاربووانە پێویستیان بە هاوکارییەکی سەرتاباگیر هەیە، وەک چۆن کارمەندێکی کاری خێرخوازی کە سەرپەرشتیاری گواستنەوەی ژنانی موسوڵمان و ئەوانی دیکە دەکات بۆ شوێنی نیشتەجێبوونی کاتی دەڵێت. زۆربەی کات بە ڕادەیەک ئەو ژنانە بە دیل دەگیرێن، داهاتی دارایی خۆیان نییە، خاوەنی توانست و کارامەیی نین کە بتواندرێت دابمەزرێن. هەندێک لە ژنان و کیژۆڵە نەوجەوانەکان کە کاری بازرگانیان پێوە دەکرێت، کاری لەشفرۆشی و فیلمە سێکسیەکان سەرنجیان دەبات یان گرفتار دەبن لەم شوێن بۆ ئەو شوێنی بێلانەکان. کارێکی سەختە کاتێک خانمێکت هەیە کە ژیانێکی هاوسەری خراپی بەجێهێشتووە و لە هەوڵی ئەوەدایە ژیانێکی باشتر بۆ خۆی و مناڵەکانی دەستەبەر بکات، بەڵام ڕۆژانە لە شێڵتەرەکە ڕووبەڕووی کەسێک دەبێتەوە کە ماددە هۆشبەرەکان بەکاردەهێنێت یا کحول دەخواتەوە یا ڕووبەڕووی کەسانێک دەبێتەوە کە گرفتاری نەخۆشیی دەروونی و عەقڵین. چی دەخوازێت؟ ئەوان دەڵێن شوێنی نیشتەجێبوونی درێژماوە و خوێندن و پەروەردە و پشتیوانی سۆزئامێز دەخوازێت. بۆ گەیشتن بەم خواستە، ئەوان دەڵێن کۆمەکی زیاتری حکومەت گرفتەکە چارەسەر ناکات، بەڵام یارمەتیدەر دەبێت. واشنتن دی سی دەست بە بەرنامەیەکی نوێ بە ناوی بەلەمەکانی سەوز کردووە کە بەشێکە لە بەرنامەیەکی نوێ بۆ پاکردنەوەی ڕووباری ئەناکۆستیا دروستکراوە، ڕووبارەکە بەناو بەشێک لە پایتەختی ئەمەریکادا دەڕوات. Şemiyê serê sibê zêdebarî baranbarîn û seqayekê sar, xelkên dilxwaz ji bo paqijkirina rûbarê Anacostia li Washington derketibûn. Ez li vê herêmê dijîm, li sala borî demê pandemiyê de, min gelek wextê xwe bi dîtina cihên herêma Kingman Island veborand. Lê mixabin gelek gilêşê di rûbarî de hey. Ev kes di bernama Green Boats ya bajêrî de bi dilxwazî kar dikin. Qayikan kirê dikin yan bê kirê werdigirin, diçin ser rûbarê Anacostia bi rê de gilêşî heldigirin. Her du kes qayikekê digirin û kes hene çavdêrî û zêrevaniya wan dikin heta ku karê xwe bi cih tînin. Me alavên bingehîn bo hilandina gilêşî hene. Wisa em hin alavên rakirina gilêşî her wiha tora jî peyda dikîn. Lê xelk hewl didit hemî corên gilêşî ji avê derbînin. Em daxwazê ji wan dikîn pêşiyê balansa xwe ragirin piştî dest bi rakirina gilêşî bikin. Piraniya gilêşî li ser rixên rûbarî heye. Lê ne mumkin e mirov bikarîtin bi piyan bigehîte wan cihan. Ji ber wê yekê Rêveberiya Jîngeha Washington qayik amade kirine bo komkirina gilêşî. Lê fikra vê bernameyê ji derve gehiştiye Amerîka. Ez beşdariya konferansa Kopenhagen bibûm û wan bernameyên cuda bo bajêrî hebûn. Ez li çerxeka biçûk ya elektrîkî siwar bûm ji benderî diçûm. Min qayikên kesik dîtin li ser nivîsîbûn, werin vê bibînin. Ez çûm min dît, fikreka jê hatî bû. Ku kes hene derdikevin ber avê û gilêşî kom dikin û dikine sitlikan de û bi qayika vediguhêzin. Îro bernama Green Boats li pênc welatên Ewropî heye, zêdetirî 42 tonên li gilêşî kum kirine, bi hêviya ku Washington jî heman karî bike. Wekû dibînin nêzîkî nîv saetê ye ez hatim, min ev hemiye kom kir. Hemû bitlên şûşe ne, ev e hemî li van dera belav bûne. Ne tenê gilêşî, belkî bermayên fabrîkan jî hene. Rêveberiyên herêmî dixwazin vê pirsgirêkê çareser bikin ku bi milyonan dolar hatine mezaxtin ji bo paqijkirina rûbarê Anacostia. Hind kar hatine kirin lê dîsan jî pêwîstî bi gelek karê din heye heta ku rûbar baş paqij dibe. Rûbar yê pîs bûy ji ber ku heta astekî her dem fabrîkan li rex ava çêdikirin. Wan petrol, rejî û gaz hene, ewa li rexên ava embar dikin. Ez piştrast im ku heta sala 2025 ê ev rûbare dê bo rava masiyan û melevaniyan dest bidet. Piştî li qayikan siwar dibin, kesên dilxwaz çop û gilêşê kom kirî dikêşin û paşê ji hev cuda dikin. Hemî heftiyan plana paqijkirinê heye, lê li cihên vekirî zû bi cih tê û plana din ya paqijkirinê dê li Tîrmehê dest pê bike. Taqîgeha Fermilab ya Wezareta Enerjiya Amerîka ku li nêzîkî Chicago ye, hin hêzên ku bi çavan nayên dîtin û ew bingehîn hemî madeyan û jiyanê ava dikin, taqî dike. Raporta peyamnêrê Dengê Amerîka Ken Farella nîşan bi wê yekê dide ku ev proje renge têgihiştina zanyaran ya bingeh û tevna dinyayê biguhere. بۆ دەیان ساڵە ئەوەی بە نموونەیەکی ستاندارد لە زانستی فیزیادا دەناسرێت، پێوەرێکی زێڕین بووە و ئەوە دیاری دەکات کە زانایان لەبارەی پێکهاتەی بونیاتی گەردیلەی بچووک لە نێو کرۆنی هەموو شتێکدا دەزانن، ئەوەی لای مرۆڤ زانراوە. بە درێژایی ساڵانێک زانایان 17 گەردیلەی بنەڕەتیان دیاری کردووە و هەروەها سێ هێزیش. ئەوە هێزی کەهرۆموگناتیسییە کە هەمووان پێی ئاشنان، ئەو هێزە لاوازەیە کە بەستراوە بە شیبوونەوەی ناوەکییەوە، پاشان هێزێکی بەهێزیش ئەوەی کە پرۆتۆنات و نیترۆنەکان لە نێو ناوکدا ڕادەگرێت و لە بنەڕەتدا هەموو شتێکی بنیاتی ئێمە دروست دەکات. Rene Fatîmî, پرۆفیسۆری فیزیا لە زانکۆی کنتاکی و بەشێک لە تیمی نێودەوڵەتییە لە تاقیگەی فێرمی لە دەرەوەی شیکاگۆ، بە هاوئاهەنگی لەگەڵ ڕێکخراوی ئەوروپایی بۆ لێکۆڵینەوەی ناوەکی لە سویسرا، تیمەکە هەوڵدەدات نهێنیەکانی پرۆتۆن و نیوترۆنی گەردوونی ئاشکرا بکەن. هەمیشە ئەم هێزە هەیە و مەسەلەی کەڵک وەرگرتنە لێی، ئێمە هەوڵ دەدەین لەو هێزە نوێیە و گەردیلەکان تێبگەین. تاقیکردنەوەیەک لە تاقیگەی فێرمی بە مەبەستی سوودوەرگرتنە لە شتێکی نەزانراو. گەردیلە ناجێگیرەکان بایەخێکی گرنگیان هەیە و یەکێکە لە 17 گەردیلەی هاوشێوەی ئەلکترۆنیک و ئەنجامی لاوەکی تیشکەکانی گەردوونین. گەردیلە ناجێگیرەکان بەردەوام ڕووی زەوی دادەپۆشن. تاقیگەی فێرمی ڕێرەوێکی بازنەیی موگناتیزی 14 مەتری بەکارهێنا بۆ لێکۆڵینەوە لەوەی کە چۆن گەردیلە ناجێگیرەکان بە ئاسماندا تێدەپەڕن. داتاکانی ملیارەها تاقیکردنەوە بەرهەڵستی بنەما بنەڕەتیەکانی نموونەی پێوەری دەکات ئەوەی بۆ چەندان نەوەی زانایانی فیزیکا زانراوە. We got a real hint, a real. ئەگەرێکی ڕاستەقینەمان بەدەستهێنا کە ڕەنگە ببێتە وردەکاری شیکارییەک لە هەموو ئەو شتانەی وامان دەزانی کە دەیانزانین، ئەوەش مایەی دڵخۆشییەکی گەورەیە. مارسیلا کارینا، سەرۆکی بەشی فیزیای تیۆری لە تاقیگەی فێرمی دەڵێت، تاقیکردنەوەکە ئەو دیاردانە ئاشکرا دەکات ئەوانەی کە ناتوانرێت بەو شێوازە لێکبدرێتەوە ئەوەی زانایانی فیزیا لە ساڵانی حەفتاکاندا بنیاتنیان نا و بۆ دواجاریش لە ساڵی 2012 دا نۆژەند کرایەوە، بەتایبەت هەندێ هێزی نەزانراو یان گەردیلە کاردانەوەیان لەگەڵ گەردیلەکانی پرۆتۆن و نیوترۆن دەبێت بە ڕێگەیەک کە مۆدێلی ستاندەرد پێشبینی ناکات، جا ئایا مەبەست لەمە چییە؟ کارینا دەڵێت ئەو داتایانەی لە تاقیگەی فێرمی کۆکرانەوە ڕەنگە وەڵامەکەی تێدابێت. بەم دواییانە دەست بە شیکارییەکان کراوە، بەڵام ئاماژەی شیانی دۆزینەوەی گەورە دەدات. دەشێت گەردیلەیەک یا گەردیلەی زیاتر وا دەست بە کاردانەوە لەگەڵ میۆن واتە گەردیلە ناجێگیرەکان بکەن. قسەکردن لەبارەی گەردیلە ناجێگیرەکان و هەروەها نموونەیان، کەس لەسەر ئێوارە خوان باسیان لێوە ناکات. ئایا وانییە؟ بەڵام ئێستا قسەی لەسەر دەکەین، ئەوەش ئەوپەڕی ئاسوودەیی بەخشە. پێشڕەویکردن لە بواری گەردیلەکان لە بایەخدان بە کاری فاتیمای بەرەو هەڵکشان بردووە. دەمزانی ئەم دەرئەنجامە کە دەبێت یا ڕەنگە ببێتە چرکەساتێکی یەکلاکەرەوە بۆ زانایانی فیزیایی بواری گەردیلەکان، وا پێدەچێت دەرەنجام ئێمە ئێستا زانیاری ئەوەمان لەبەردەستدا هەیە سەبارەت بەوەی هەنگاوی داهاتوومان بەرەو کوێ دەنێین. هاوکاتی ئەوەی تاقیکردنەوە لەسەر گەردیلە ناجێگیرەکان لە تاقیگەی فێرمی بەردەوامە، هاوکات مارسیلا کارینا دەڵێت، قۆناغی داهاتووی لێکۆڵینەوەکە ڕەنگە زانیاری زیاتری لێ بکەوێتەوە لە ڕێگەی تێکشکاندن یان پێکدادانی پێکەوەیی گەردیلەکان، بۆ ئەنجامدانی ئەو کارەش ڕەنگە پێویست بە تەکنەلۆژیای زیاتر پێشکەوتوو هەبێت لەوەی خێرایی پێدەرە و لە تاقیگەی فێرمیدا ئێستا هەیە یان تەنانەت لەو ئامێرە گەورەی هایدرۆنەکان پێکدادەدات لە دامەزراوەی سێرین لە ئەوروپادا هەیە. Bînerên hêja bi vê raportê Kurd Connection îro bi dawî hat. Ta careke din silavên hevkarên min Heyder Kerîm û Ferhat Felahî li kontrol û berhemhênanê û li vir li stûdyo hevkarê min Canî Dîlan û min Salih Demîcer ji bo we her şad û bextewer bin.